Xebatkarê Komeleya Çand û Hunerê ya Serhedê me. Wek hunermend, ez li ber hem xebatkarim hem hunermendim. Der heqê saziyê de îro ez dixwazim çend tiştekî ji we re parve bikim. Da du sal nîve ev saziyê hatiye vekirin. Du hezar bîst û du yan heya îro ev saziyê hatiye vekirin. Bi rastî bi kedu emekekî herî mezin, hevalan kedu emekekî herî mezin da nehta saziyê hatiye vekirin, hatiye amade kirin. Armanca vekirina saziyê ez ji we re hindekî par bikim. Armanc eve ki hûn jî bi salan e, hûn dizanin pergal ser çand û hunerê, taybetî ser çand û hunerê me yê Kurdî, lehîskî herî qirêj dirêzin. Hem ser şerê taybet, hem jî normal pergal çawa dixwaze büyü avayê qirêjiyekî herî mezin ser çand û hunerê dimeşîne. Û me jî bikem bi vîra jivan ra bine bersivek, em naxwazin çand û hunera me li nav qirêjaya pergaya dawan da bibe. Ji ber vê hevalan kedek dan û rastî jî nihajî kedekî mezin didin. Ji ber vê avayê me got em serî da bilîs û navçeyê wî taybetî ser ciwanan, ser hevalê jin û ser hemû gelê me, em dixwazin devdûrê saziya xwe xurt bikin û çand û hunera me li nav pergala qirêj de wenda nebe. Ji ber vê avayê me vî saziyê amade kiriye, ava kiriye û rêxistin kiriye. Yê din jî ji we re bêm îro, yani saziyê hatiye vekirin heya îro. Kîjan beşanda qursê me heye, ez dixwazim wan parve bikim ji we re. Warê govendê da qursê me heye, dev, tembur, gîtar, piyano. Bi taybetî jî em bêjin ser ziman jî xebatê me heye. Van varan da hem kursê me dimeşin, hem jî xebatê me yê ser çand û hunerê yê beşê din ser van xebatê me berdewam e. Yani rastî jî salan em bi lîsê de saziyek vek saziya çand û hunerê yê Serhedê nehatiye vekirin, nehatiye em bêjin amade kirin. Ji ber vê roja ku me vî saziyê ava kiriye heta îro, bi eleqekî herî mezin nava ciwanan de heye, çûn hatin herî zêde ye yanî. Taybetî em bêjin warê qursan da serlêdan gelek zêdenin, mamosteyê me jî herî baş in. Ji ber vê avayê ciwan û jin warê çandê de li ser saziyê ilgi eleqê wan herî zêde min yanî. Rastî warê mezûniyetê de em bêjin hejmarekî ku em bidem bêjin hinde kez mezûn bîye mezûn nebiye, lê bi saz nêzî sedan hem serlêdan heye hem çûnhatin heye ji bo kursan perwerde dibînin, perwerde niha jî dibînin wê berdewam jî bike. Nêzî sedan û serlêdanê me çêbiye yanî. Yani hem dikarin rastî bibêjin belkî ser sedan re jî serlêdan henin û qurs dibînin, hemû beşan da ku em kom bikin ser sedan re serlêdan dibe û perwerde tê dîtir. Bankaziya me ve taybetî ji boy Bitlîsê û hemû gelê me her saziyê me nirxeke, her saziyê me rastî mevziyekî herî mezine ji me re. Ji ber wê îro em jî wek xebatkarê çand û hunerê bangaziya me ew e û gelê me yê Bitlîsê hemû devdûrê saziyê xwe xurt bikin û bên li vir perwerde bibînin. Taybetî ziman, ziman rastî hebûna me ye, hebûna me yê herî mezin, jiyana me yê herî mezin zimanê me ye. Ji ber wê em dixwazin banga me ew e kî ku gelê me yê Bitlîsê bên li vir serlêdan bikin, qurs bibînin, çûn hatinê xwe zêdetir bikin û xebatê me jî bişopînin, ji me ra jî pêşniyar bikin ki ku em bikarin xebatê xwe nav Bitlîsê de xurttir bikin û armancê xwe em bikarin mezintir bikin.